بله ایوارا و باش ایوارا و گش ایوارا و خوش و ایوارا و همیان بخیر به از مزگین خان درز سمینر کردخانه اکادمی ده دوی بشه ده پیشکشوانی و ازم و میوانه مبریز آیهان ارکمنه هیوید که میشه و مجوات خوش و گش پیک بینن ببریز ره دست پکی دست خوازم حال و حوالی پرسکوماموسته هیوید که من باش بین انشالله ساوبی مزگین خان از باشم اجی سپاسیا خو دو کردی تاونوا دکم کو و اسکرم میوان و ایشاف خودگینم تماشاوانین و سرچاوین سەرچاو نەیشمەوشم ئەمژی وەک ناوی کوردیخانە ئەکادمیژی وەز بخۆ سەر شخصی خۆ جەزگەلێکی کێف خۆشم bi mêvandariyawê min çend pirs amade kir ji bo îşev ji were bi xêra wan pirsa û bi xêra bersivê we înşallah me civatê xweş pêk bînin di destpêkê de ez dixwazim vê bipirsim mamoste bawerim gelek kes jî vê merak dike tiştek û destpêkê min bixwazim bêjin lê zêde bikin heye gelo em wê pirs نار bikin کرمک مامۆستا دەبێت و پرسێک وا بوێ وەک کلیشێ جی وەرە لێ مخواست ez vê pirs bikim yanî tişta ku berê we da çîrokbêjî û berhevkariya çîrokbêjiyê yanî çi bû bûyerek hebû ku bû sedema wê an kêfa we sedema ji çîrokat hat yanî sedema wê çi bû ez vê merak dikim çünkü ya mirovek nabe ez mesela zarokekî pirs bikin tu mezin vîdyoyê bibîçe gelek tişta dibîne lê kes nabe çîrokbêjî nayê bîra her kesê jî yanî çima çîrokbêjî û berhevkariya çîroka rast e kes nabêje ez bibim çîrokbêj ez wêya ji jiyana xwe bêjim dema min 8 sala berî vêya dest bi çîrokbêjiyê kir ji vê dunya derewîn dest kişand bi tenê çîrokbêjiyê re mijûl bû bavê min pir berxwe diket bavê min digo law te parêzerî kir şaredarî kir hevalê te serê xwe hildan çûn tu ev çi ye ev çîrokbêjî çi ye eybe şerme navê te re navê me re heya ku Kurd mala wan hezar carî ava min xwedî derketin û ji ber karê min rêzdarî nîşandan ji min û malbata min ji wê şûndatir min dît ku bavê min êdî kêfxweş dibe niha jî dema ez tiştekî parve bikim bavê min yek du hesabê wî tewnê civakî hene yê ku ewil parvekirina min parî vê dike bavê min e rastî jî çîrokbêjiya min ez biryarekê bidim û çîrokbêjiyê bikim nîbû ji ber ku min xwe di nava çîrokbêjiyê de dîtibû ew gundê ez lê ji dayîk bûbû ceyran tune nebû em mehê zivistanê diçûn odeyê gunda odeke mala apê min jî hebû apê min Mistefa çîrokbêj û dengbêj dihatin mirovên temenê wana mezin dihatin ku mesele zanibûn derbarê Kurdan da derbarê eşîran da serpêhatî zanibûn wana tim hin tişt digotin çîrok digotin mesele digotin distiran jin û zarê qîzî nedihatin wê odê ez dihatim û min diya xwe û xuşkê xwe re digotin car caran min hin tişt bîra dikirin lê zêde dikirin an jî hine şevan jî dema sirekî odê ew nîbiya jî dema odê da civîn tune bî ez neçûyim ma odê jî em mala me da digotin hele me re çîrokekê bêje min çîrok berxwe da digot bi wî avayê hertim çîrok jiyana me de hebûn dema min dibistana navîn xwand zanîngeh xwand bûm parêzer civata da min tim çîrok digotin lê dema ku hatim girtin û ji ber sedemên siyasî hatim girtin û heft sala zindanê de ma di wan heft sala da ez ser wêjeya klasîk ya Kurdî xebitîm ser wêjeya nivîskarê me yî Kurdên Qafqasyayê xebitîm û ser çîroka dinyayê xebitîm û em heftê rojek du roje em derdiketin hevalê odeyên din ra derdiketin sohbetê di zindanê da min wan ra tim çîrok digotin wan ji min ra çîrok digotin wan jî çîrokê xwe serpêhatiyê xwe çîrokê
jikal û bavê xwe bihîstibûn digotin. Dema ez ku zindanê derketim, Türkiye min de gelek çîrok hebûn û min dixwast ku her tişt me qedexeya nikarim bixebitim jî. Ez gund bi gund bigerim û zarokan ra û cemaatê ra çîroka bibêjim. Ez ku ji dû heft sala zindanê derketim, min dît tewna civakî zêde belav bûye, mirov baş dişopînin û YouTube heye, mecrak heye û wê derê de ji mirov dikare çîroka bibêje. Layê min wê gavê piçûk bûn, 12-13 salî bûn, keyfa wan jî çîrokan dihat. Ji min re gotin ka tu bêje em bikişînin û parî ve bikin. Wana telefona dikşand û par ve dikirin ser YouTube'ê. Şûn bahan kesa peyam jî dişandin. Yani digotin me ev çîroka bihîstiye yan ji kerema xwe vê çîrokê jî bibêjin. Pir nekşand bawer bikin ew xebata min û her kurika pir nekşand sê-çar meha ji dû berdana min bû. Amedê ajans bi navê Pel Ajans hebû. Xwedê ji we jî razî be, wan jî razî bin. Wana xwe gihan de min û gotin ku çîrokê te em bikişînin û belav bikin. Bila profesyonel be. Bi xêra wan ev devî devê 8 sale ez çîroka dibêjim. Bi çîrok jî têrê nekir me belgesel jî kişandin. Ev çend rêze belgesel jî me kişandin. Wek ax welat û ew gund û wariyê ku êzdiya hîştine ji ber fermana revîne çûne em çûn wan gunda me şopên êzdiya da dû şopên êzdiya rêze belgesela bi navê Leheng ta ev lehengê Kurdayê sedsala bîstemîn Şeyx Saîd Seyid Rıza biborînin. Rem nake mamoste, estağfurullah. Biborînin ew ket. Estağfurullah mamoste. Kamera ket ji ber wê yekê. Pirsgirêkê wisa qewmin diweşanî zindî de rem nake. Bi sehevela min can. Za bikim. Biborînin. Estağfurullah. Me bi navê Leheng jiyana Şeyx Saîd, Seyid Rıza, Elî Şêr û Zarife, İhsan Nûrî Paşa jiyanê vana wek belgesel me kişandin, belgeselê nîv saet. Dîsa navdarên me bi navê navdarên me ev nivîskar û rewşenbîrê me hêla Sovyetê. Rastî jî kedeke wan em mezin hebû min xwe wan re jî deyndar dihesiband. Erebê Şemo, Heciyê Cindî, Emînê Ebdal, Fêrigê Ûsiv, Qanadê Kurdo, jiyanê wana wek kurte belgesel me kişandin 24-5. Bi vî avayî ev roje ez gund bi gund digerim, çîroka berhev dikim, çîroka dibêjim. Welat bi welat digerim, çîroka berhev dikim û çîroka dibêjim. Ev çend salê mamoste? Bu sala heşta ji birî çîrokbêjê tiştekî nakim. Em bêjin avukatî parêzerî ji min qedexe bû, dema ez zindanê derketim. Lê niha min ruhsata avukatiyê jî girtiye, avukatim jî, qeyda min ji baroya Qersê, lê avukatiyê nakim, tenê çîrokbêjiyê dikim. Erê. Belê. Baş e, kêfxweş bûm, spasdarim ji bo bersiva wê. Mamoste ez dixwazim vê jî pirs bikim. Yanî xwe çawa digînin van çîrokên ji çar perçê cîhanê hûn berhev dikin? Yani heta ez vî şekilî pirs bikim, gelo çîrok xwe digînin we an hûn xwe digînin çîrokan? Pirseke çi şîrîn, mala te hezar carî ava. Berê min xwe digîhand çîroka. Em bêjin mînak, em bêjin çîroka filîtê qutu min xwe digîhande herema Bişêriyê. Wê heremê de min digot gelo nebiyê filîtê qutu kîneyê Elî Etmanekî kîne bi wan re hevdîtina çê bikim. Yani jî ya Bişarê çeto mînak. Lê ji salek di du şûn da dema çîrokbêjiya min belav bû û ez bûm navnîşan ji bo çîrok û serpêhatiyan. Ji wê şûn da tir em bêjin Sîbiryayê, Belçîkayê, Almanyayê, Xorasana İranê, Rojava, Başûr, Rojhilat, an jî em bêjin Konyayê. Niha mînak ez ê 16 mehê de herim Konyayê. Wan derim gund bi gund bigerim, çîroka berhev bikim. Şevekê duda jî ew Kurdê me Konyayê çûne Avrupayê, ewna mehê havînê têne gundê xwe. Ez ê wana berhev bikim, wan ra civateke ava bikim, çîroka bibêjim.
به وی آبایی ایدی جوات گازی مدکه ام بجن قزاقستان قرغیزستانی مالاوانا هزار جاری آوا گازی دکن ده بجن ما مسته وقت تو کینگی گنجاف دبی انت بکن میوان وری قزاقستانی هن چیروک لبا مهنه اجی لگوری برنامه خو میزه دکم وانا ده بجن از فلان دیروکی دا دکارم بیمی و گازی دکن اجی دچن دچن وارا چیروکی توریکی خدا پاربه بدکم و دورا به چیروکی وانجی توریکی خدا دگرم تیمی نها نزدیکی دوست ویدیو چیروک متشکرنه بله ویدیو وک ویدیو چیروک دوست ویدیو چیروک جبلی ویا ست belge filmi 30 dakika 25 dakika sı belge film bu yavayı le bavar bike naha ser ekrana kompütüra min bi dehan çîrokê nivî hene em bêjin mînak gundê qeleqela dîgorê yek xwe digihîne min dibêje salê hezar nestî da ev bûyar qewimiye gundê me tenê bi gotina wî ya namînim ez diçim wê derê hin kesê dinê jî guhdar dikim dercînara yan jî arşîva devletê mêze dikim yani arşîva devletê da tiştê heye yan jî em bêjin salê hezar dawiya salê hezar heysidî be û herema Qersê hatibe jiyandin wê gavê Rûs li vir bûn ez vecale arşiva Rusa jî mêze dikim yani bi wî avayî yani tenê bi çavkaniyekê dernakevin rê êdî kes xwe digihînin min ciyê ez nikarim herin mînak Sîbiryayê çîroka mistê gundê mistê kalo hebû çîroka êzdiyên me bû salê hezar dawiya salê hezar heysidî da herema îdirê hatibû jiyandin du rewna salê hezar nesid hîjda da koçber bûne çûne Sovyetê dûra Sovyet dema salê hezar nesid nodiyeka da belav bû koçber bûbûn çûbûn Sîbiryayê mînak wana dengê diya xwe qeyd kiribû ji deng mira şandin min çîrok ji diya wan gudar kir diya wan kurê wî lehengî gudar kiribû yani kurê wî lehengî gudar kiribû dibînî tiştekî çiqasî bi temet ji ber wê kîj em bêjin Xoresana Îranê Xoresana Îranê em bêjin Haşim Ferhadî hem mamostê müzikê hem dengbêj hem lêkolînere çend pirtûkewî hene bi xêra Haşim Ferhadî min herema Xoresanê pênc şeş çîrok berhev kirin em bêjin pênc şeş çîrokê lehenga Serdar Ewesxan Cecoxan dûra Haşim Ferhadî rêket hate İstanbulê me İstanbulê şeveke çîrokên Xoresanê ava kir lê dibe ku em wê rêyê da çiqasî rastî bûn çend saet mabûn em bername çêbikin qaymeqamtiya Fatihê ew bername qedexe kirin ew jî nîşan dide ku em tiştekî baş dikin em rêketin çûn mala we jî ava be mala navenda çanda Mezopotamyayê derê xwe me re vekirin em çûn navenda çanda Mezopotamyayê da min çîrokê Xoresanê gotin Haşim Ferhadî jî sitra yani bi Kurt û Kurmancî ez vê bêjim êdî vê şundatir Kurt xwe digihînin min çar hêla dinyayê çîroka dişînin denga dişînin dîmenan dişînin ez jî wana berhev dikim ser lêkolînê dikim û pêşkeşî civaka me dikim yani em dikarin bêjin êdî çîrok xwe digihînin we Öyle başa. Mamoste ve got yani gelek welatên cûr bi cûr berhev dikim. Gelo dema we behs kir yani ev hat bîra min. Herî zêde ji kîjan bajarê hûn çîroka we berhev kir? Yani îstatîstik we heye gelo herî zêde mi çîrokê ji vî bajarê min çîrokan berhev kiriye? Ez qasî salekê serhev panos milazgir û bulan xebitîm dibe ku wê heremê be dibe ku wê heremê be ji ber ku salekê ez wir derneketim ew jî bi xêra şaredariya panosê çend sala belî vêya gazî mikirin û gotin kerenke werê herema me da çîroka berhev bike em jî piştgiriya te bikin mala wana ava te xwe jî kiriye zanî û ew piştgirî ji bo min dayîneke xwedê bû ez wê derê bi rastî jî panos milazgir du tax
وی داری وک قانیا ویژه دفکیه پانوسه دا دین پانوسه جی دسترین دنگ بشتی دکرن از ساله که ورخابتیم از هر مهد چوم هفته که گون بگون دگریم مد دنگ قید دکرن دیمن قید دکرن و ود گریم قرصه مال دا دو سه هفته جی من اونا دنویسی برای بویا بایم به پرگالی وی داری پرمان بله باشه مامۆستا سپاس دیکەم مامۆستا سوخوازم وێ بێژ پرس بکەم di nava çîrokên ku heta vê kêlkê we bi deng kiriye de yanî hemîn çîrokên berhevkarînan çîrokên we xwe bi xwe jî nivîsandiye di nava wan de heye gelo an jî we xwe bi xwe lê zêde kiriye em bêjin wekê ku we çîrok pêdekir em bêjin nîvcomayî hûn xwe bi xwe bi xeyalên xwe li ser zêde dikin gelo Na ez wêya nakim ji ber çima nakim çîrokê ez dibêjim piranî serpiyatîne û kêm çîrokê folklorîn ez wê jî bêjim yani çîrokê aydî we jî hene gelo ez şahmaranê jî dibêjim mînak şahmaranê jî dibêjim sîmûk jî dibêjim memê alan jî dibêjim dewrêşê evdî jî dibêjim lê serpiyatî em bêjin serpiyatî Emerê Hüsû jî dibêjim sed deh sala berî vê hatiye jiyandin yan jî ya Sîyo û Zelîxan dibêjim sed çend sala berî vê hatiye jiyandin yan jî çîroka hespê Kakaz û apê Zezê dibêjim şêst sala berî vê hatiye jiyandin çîrokê ez dibêjim ku nîvcî nînin nîvcî nînin ez bi xewn û xeyalê xwe lê zêde bikim belê çîrokê ku we nivîsandiye qet hene gelo na ez çîrokê çêkirî nanivîsim yani çîrokê ku ez xwe xwe çêkim na ji ber ku wê yekê gelek kes dikir hewcedarî çi heye hewcedarî ew e ku kesê ku çîroka zanin kesê ku qîmeta serpiyatiya zanin û ew çîrok û ew serpiyatiyê ji bo civaka me bibin mînak ew kesanayê dî temenê wana mezinin nexweşiya koronayê mixabin gelek kes ji me dizîn hildan birin yekê mane jî hewceyê em bi zûtirikê gudar bikin û qeyd bikin û parve bikin ji ber wêyekê wextê min namîne ku ez em bêjin mînak em bêjin du hizkirî hene bajarê Qersê de zanîngehê dixwînin dilê wan hevde ye işte ji bo evîna xwe nizam ji bo çika xwe têkim mijara çîrokekê çê bikim û parve bikim na ew ne karê min e jî erî belê spas mamoste vê bîskê we gotiya kesek ku xwe giyandibû we çîrokên tenî çîrokên ji mezinê xwe dibîsin dengê wan dixin telefonê qeyd dikin bi rastiyê min jî ez gelekî merakî çîrokên kevnarim ez xwe bi xwe jî em bêjim bi amatörî beşe ez çîrok nivîsim demek em çîrok bêjî jî ji bo zarokan dikir ji bo sepanek me amade kiribû zarokan re me çîrokan bi deng dikir li wir diya min divî warî de pir tije mamoste yani çîrokên kevne şopî destanî yek û li gundê wan di zaroktiya wê diqewimiye yani hakikaten dema behs dike mirov wa dixwaze timlê guhdar bike ez jî carna bi dizî çimkî nahêle ez bi dizî dengê wê dixim telefonê mamoste ez jî wan di warî xwe ez berhev dikim ez vê miravana wek li ber destan bimînin dema vê pîskê wê mînakê de direkt ew hat bîra min rojekê bi qismet înşallah ji ez dixwazim çîrokê wê jî ez bi we re jî parve bikim tiştên lê hêja hene bi rastî jî mamoste ez dixwazim vê ji we re pirs bikim di nava çîrokên ku heta vê keliyê we berhev kiriye an jî bi deng kiriye em bêjim çîrokek ku hûn bêjin herî zêde vê çîrokê bandor li min kir yanî ev çîroka ciyê wê ji bo me cuda ye yan jî çîrokek bi vî rengî heye gelo di nava wan de ew çîrokê ku ez dibêjim gi wek mîna zarê min in lê çîroka ku herî bêtir ez lê hatim zanîn em bêjin ez herim Kazakistanê jî Moskovayê jî Yerîvanê jî yan jî Xorasîn nizam kî derê İzmir İstanbul van dere van bajara yani Qersê de dema bimeşin pêşiya me bigirin çîroka ku ji min re bêjin çîroka min ku ez gudim çîroka min bidin gudar kirin ya bextê Emerê Hüsû bû yani ew çîroka bextê Emerê Hüsû ez dikarim bêjim çend tewna min mêze kir qasî 25 milyon 30 milyon hatiye gudar kirin 25-30 milyon çîrokek 25-30 milyon bê gudar kirin çîrokek hin kesa ez em bêjin ez çûm Kazakistanê bi balafirê bile 6 saate ez didam rûştandinê me ra digotin
چیروک عمر حسو تو مرا بیشه یان خو مراد گوتن گوتن بله عمر حسو چا گوتیه از مرو بدبخت نینم از تا ناکوشم از زانم تا نادوی بریم بکشتیه تا چخار تا خوش حلال به به وی آوایی ام بیشن چی گوتن چیروک جمراد گوتن او جی دده نشاندن که چیروکا کاری از پر به هاتم زانین یا عمر حسابو بختی عمر حسابو لی تو بیجی چیروکا تو هری پیتر لی حزدکی کشنه از دورش عردی پرست کن چیروکا بله دورش عردی چیروک عمری حساب راستی لسر میجی قربان دور کرد تا مامۆستا کدار کریه نه gelek car ne carek ne ducar yani demek du dirêje keyfa min pir jêr tê. Heta ez dixwazim vê pirs bikim we behsa wê kir mamosteyê ser wê ez vê bêjim. Dema çîroka Amerî Heso em guh didinê li wir yani camêriyek rehmek derdikeve pêş. Yani li wir li neyarê xwe li dijminê xwe tê rehmê wî efû dike lê dibore û qenciyê pê dike di ser de. Di serdema me de jî bi rastî serdema ku em tê dijîn yani mirov ji rehmê gelkî mehrûmin. Em li hev naborin, em ji hev re pir xayînin mamoste yani. راست Em hevdû efû nakin. Belkî sedema ku hûn dibêjin yekî min dibîne divê çîroka Amerî Heso bêje. Çimkî em birçiyê wê rehmê ne. Heqeten mana divê serdema em mirov birçiyê rehmê ne. Ez bi xwe jî mesela di çîrokê zaroka dinivîsim bi piranî li ser şîreta rehmê disekinim di çîrokên هر xwe de. بشی هر Bala بشی gelek xwendevanan jî vê kişand heta ji min pirsê kirin tu çima zêde li ser rehmê disekinî çimkî em jê mehrûmin em ê dîkê min hewcedariya me herî zêde ji wê heye. Ez dixwazim vê ji wer pirs bikim. Ger bêjin ku ji we re di çîrokek ku hûn ê bêjin de mesela şîreta ku di wê çîrokê de hûn ê bikin an jî peyama ku hûn ê bidin wê di ciyê di nav guhê Kurdan de di nav dilê Kurdan de an jî di nav mirovahiyê de wê cî bigire û pêk were yani ew şîreta we ew peyama we wê were cî gelo we dixwast hûn çi peyamê bidin mirovahiyê yani jî we çi şîret we dixwastin mirovahiyê an jî li Kurdan hûn bikin بخت یعنی Be- او بیوا کردیه از هری بیتر جی حزدکم بخته بخت û بخت text ez jî ji bext û text edbêm yani tu gotin ew qa xwe ji li hev nayê bext û text yani ya بخت میناک او چیروک عمری حسو هم کس وقت تو بیجی می چندی چند جرا گدار کرد belê گل کسا من را گوتنه یا من 20 جارا تماشا کریه من 30 جاری تماشا کریه تو چا خواهش تو بیجی وسا بوی آوایی لی میناک قازاکستانی یکی از دیتم چی مرا چیروکا بحثا چیروکا عمری حسو کرد دو را گوت که چیروکا که بوی آوایی مالباتا میدا جی در باز پی از تماشاوانی ور را بیجی از چوبون قازاکستان آلماتای بوم جامعه رکات جمن گو از نبیه الاشرف بگم الاشرف بگ کره گلی جوار آقا گلی جوار آقا دما چار روستا آلای که ویه هیا وک آلای حمیدیه هیا وی گاوی کردی می بن تخت چار روستا جی قیصر روستا جی دجیان آلای وانه هبود آلای گلی جوار آقا هیا دو گلی جوار آقا الاشرف بگی کره ویا سروکی وی آلای لشکریه دورا دمکی نافبرا ریخستنا چار و الاشرف بک لگوری وی او جامعه قازاکستان من را گو نافبرا ریبریا چار و الاشرف بک نباشته به سارید که به نافبره بریارا گرتن درباری الاشرف بک دا چه دبه یریوانی مفرزه لشکر رید که بده یه به گنده الاشرف بک جنیزی که ایدریه لیالی یالی آوارش والی نه خبرتی که پیشیه دا خبرتی که بیشن اسکر قیصر روسته یه تبگرن الاشرف بگو مال بات تفداره که خودکن یه ری کبن بین عرده که بندست عثمانلیه ده لی بوکه که مالبات دو جانی بیه ام دو جانی دی بیشن دو حالات بیشن هون چی دی بیشن belê em cem bên du caniyê bi halkî دو yan جانی jî اره دو جانی بیه لی اگر که به وی بوکی ری بکوین دبه که بوک ری دا بولده و تشتک به سری بوکی و زاری جبروی که الاشرف بگ وی بوکی هلده ده دبه گنده جینار نیاره کیوان هبیه دبه belê مالا نیاره خواه
نیا را دبیجه حال و مسئله اوا امی هر لی از نکارم کی بفهم بلا بوک مالا تبه عدلایی که چه بو از بیم بوکی او امی زاره ببه نیاره وی دبیجه که توجو کره من تاوی خالده ببه دما تکو بهیست از بوکا تا خودی در نکتمه توجو کره من بکشه الا شرف باید دبیجه نا جامیر گنده می دا جیناری من هبون من جوان را نهیشت گنده جیناری دنی دا جی جامیر هبون من وان را جی نهیشت لیه زانم تو مروه که وسا بختی کی نیاری لی بختی کی تو ناموسا من وک ناموسا خو ببینی جی خادی در کلی دبینی بله یا ببی آوایی باور بکن ببی آوایی چند چی رو که این بخت خاطنه بردستی من بخیر بله عمری حسو گل کی باشه یعنی براستی دما مرو وان چیروکا گهدار که شخوه yani مرov dikişine yek di do mirov nikare destê xwe jê veqetîne yani ana راست hûn dema behs dikin jî ez dixwazim hîn guhdar bikim yani ban bezêtim li we guhdar bikin hûn çîroka bêjin saeta we xweş mamoste ez dixwazim vê pirs bikim çawa ku di dengbêjiyê de weke dengbêjiye yekem di nava wan de navê evdalê zênîkê derbas dibe gelo dwarê çîrokbêjiyê de jî kesek wan bêjin çîrokbêjê yekem ew bû an jî çîrokbêjê herî navdar ew bû di dîrokê de kesek bi vê sifatê heye gelo He evdali be zeyni ke de heman demê de çîrok bêje jî zaten. belê Yani rast e merev bi wî çîkê hêvinê rast e tenê dengbêjnîne çîrok bêje jî lê mînak em bêjin navê çîrok bêje çima zêde nemaye. Tamam herem bigerî yê navê çîrok bêje bêjin lê me xwe jî em bêjin min antolojiya ewa wek kurta antolojiya dengbêje çêkiriye lê ya çîrok bêje çê nekiriye. Nû te pirsa me pirsiyate bîra me ku me çimaya çîrok bêje çê nekiriye. belê belkî vê sayê hûn çêkin mamoste Erê em bêjin mîna gundê min de jî gundê min de ji qasî heft heşt çîrok bêj hene em bêjin hinek hene heftê sal berî vêya mirine lê em bêjin dema ez gundiyê xwe dipirsin bêjim mira navê yek du çîrok bêjê bazacixê bêjin dibêjin teyê Hüsû mînak em bêjin belê dibêjin sertîfê bêzarê mînak em bêjin belê aha bi vî belê avayî navê çîrok bêja dibêjin disem bêjin ew dengbêjê me yê ku stran gotine di heman demê de em bêjin apê zahir û ap belê zahir rehm yani xwedê emrê ya dirêj bike rehma xwedê wan dengbêjê ku bi pêra straye em bêjin yek ku tevî Reso tevî Şakiro tevî Hüseyno straye nifşa wan e û hê dijî apê zahir niha ayî dînê dijî eger ku me guhdar dikes silav û himmetê xwe jê ra dişînim bawer bike dema çîrokekê yan jî dema çîroka stranekê de ez ku dikevin nava kêmasiyekê yan jî lêgerînekê ez serî hema didim apî zahirû ez jê re vê dikim apî zahir dibêjim meseleke heye bu gelo Tirkiye te de tiştê heye apî zahir bi caran saetekê ji me re telefonê diaxife yanî nahweste qel derî ser me da nagire di wê hêlê de ez pir bextewarim ki hemû dengbêjê me li hember me wisanin yanî ez emrê min qasî emrê zarê wan de yan jî nebiyê wan de ye bawer bike Mizgîn Xan qîmeteke sal didin karê ez dikim ez ji hirmetdarim li hember wan dengbêjê me yê niha dijîn apê Mihemedê Beyrû em bêjin yê emrê wana bilind ez wana bêjim yê dinê bila nexeyîdin ji ber wê yekê ez demê destê gişka em bêjin apê Mihemedê Beyrû apê Zahiro Kerîmê Jîrkî yan jî apê Emerê Entaxê bi vî avayî em bêjim gel apê Bekir Îdirê hema her derê dengbêj dema tiştê dibe eskî digerim ele qederiyeke sa mezin nîşan didin wext îsa vediqetînin ew jî zanin ku işte em bêjin çima em ayhan ra bêjin bila ayhan binivîsîne bila wenda nebe ji ber ku zanin emir pêş da diçe mirin bila dûrî canê wan be lê tiştê dizanin jî dixwazin qeyd bikin bênê zanin erê ez ji wê hêlê da pir bextewarim erê Baş spas ki mamoste
براستی gelekî bi şansın jî çapaniyê wê zindîne bi gelan perî eri. yani ev bi rastî taybetmendiyek mezin e û şanseke mezin e min di wî de gelekî bi şansın yani ana ji ber ku çavkaniyê we zindînê jî hûn tiştê berhev dikin yani belkî ji devê yekem hûn berhev dikin hemiya jê Rastı. êkirtisên yekem dîtine şahidî wê çîrokê bûne min berhev dikin ez spas dikim mamoste me hevpeyvînî ku xwend we di wê derê de gotiye çîrok rihê Kurdbûnê dihewîne di nava xwe de ez dixwazim vê bipirsim yanî bi we çîrok alîkariya hafızaya civakî yanî bi çi awayî dike ji bo li hemberî wan kesên ku dixwazin dîrokê wenda bikin an jî dîrokê biguherînin bi we çîrok yanî bi çi awayî alîkariya vê ya dike Her bir şey pirsete pir Miznî xan rastî jî ne tenê ji bo Kurda derbastar e ji bo hemû gelan derbastar e ku çîrok û destan ruhiyeta wê civakê nîşan didin. Belê Dema civakek baş destan û çîrokê xwe zanibe wenda nabe belê yê serfiraz û serbilind be. belê Yê serhildêr be. Veya yê herî başî tecrübe kiriye ya herî başî tecrübe kiriye bawerê me em Kurdin tu yê bêjî çima çîroka Nevrozê va ne wisa destana Nevrozê. belê Destana Nevrozê, pîrozkirina Nevrozê heya dohna pêr qedexeb. Heya belê dohna pêr qedexeb yani tê bîra min em bêjin ça didan dû me, ça me xwe vedişart, ça me lastik Jiyên bi berhev temamî bikirin. neazadin ji xwe Erê çima hêza çîroka Nevrozê ditirsiyan yê li hember me. Binê re apê min digo rehma xwedê min yê we be wî bejî apê min siyaşa digo got law got heya salê hezar nesit şiyestî got me Nevroz bazarcığa me da navê gundê me bazarcık e me Nevroz pîroz dikir. Lê got rojekê fermandarek hate bazarcıkê ویا çavê serê xwe cara ewil dît ku ew Kurdê ku em bêjin sed mêrê wan li hember cendirmekî yekpirpir dikevin rêzê roja Nevrozê qe kesî nas nakin. belê Yani bêle cendirma. Yani fermanê dixwînin. Bi Kurdî distirên, Kurdî diqîrin, agiran vê dixin, tu ser wan de her yê te nas nekin sertera derbastin herin ew necamêr gundê me da Nevrozê qedexe dike. Dibêje roja Nevrozê ez wê nas nakim. Yahu hûn bazarcıkê ne? Roja Nevrozê hûn xwe winda dikin. Dîn dibin hûn. Ez nikarim we zeft bikim. Vê şûndatir heya ez birbim Nevroz qedexe ye vî gundî da. Rastî jî Nevrozê qedexe dike bazarcığa me da. Heya sala hezar nesit heftê heşta wê gaviyev tevgerên Kurdayî şûreşger rêxistin dibin. Mamostekî Dêrsimê rehma xwedê lê be Hüseyin Makal tê bazarcığa me da mamostetiyê dike. Bi hewildanên wî ya Nevroz ji nû va bazarcığa me da tê pîrozkirin. Eva hêza çi tê? Eva hêza destana Nevrozê tê. Kurd ku kawa nas bikin yê xwe nas bikin. Kurd ku dema dewrêjî evdî nas bikin yê weqasî êzdiyatiyê xwedî derkevin bêbextiyê nekin li hember êzdiyan. Ji ber ku dewrêjî evdî xeyî diye ji Mîrê Milan zor Temir Paşa xeyî diye çûye Şengalê lê dema roja dibîse ku Tirkman û Gêsî 3700 siyarî davêjin ser Mîrê Milan sond xwarine yê guliyê jina bigirin hildin bibin mêra bikujin û pêçeka bavêjin bin lingê hespê xwe qîreta wî ya ra nake xeydê datîne alîkî zane çûyîna mirinê ye lê xwe davêje ser pişta hedban Şengalê derdikeve tê qerej daxê û diçe beriyê şer dike sergirê etşanê jî tê şehîdkirin û tê kuştin. Kurd ku vê çîroka dewrêşê evdî zanibin Kurdê bêtir qîret bin. Ez ji ber vê yekê dibêjim lê mixabin dengê min temam hûn dibîsin
مالا و هزار جاریابا لی او کسی که سرناوی کردی سیاست دکن سرناوی کردی کار و چاند هنر دکن بهتر دنگ میشی نابیسن خوکر دکن نظام چما دکن یعنی از نابیشم که از تنه دی کاری دکن فلان یعنی بجن نا کاری چیروک پیشی و دستانا کی دکن حوجه کرد گوی خوب دنوان لی حوجه که به دستانا دلی خو آف بدن حوجه که از آنجی چیروک پیشت آنجی چیروک پیشه که من حوالا جن حیوانی ستی آنجی هم بجن چیروک پیشه که دنی هم گند بگند بگرن چیروکا ببیشن ev vê dema bêbext demeke pir bêbext em dijîn ji ber telefona ji ber internetê ji ber nizam kompûterê nizam ji ber çi civak xurifiye civak xerab bûye hewceye hêla derûnî va ev civaka em xwedî bikin nava dilê wan dewlemend bikin lê binêrin ew siyasetmedarê ku tenezzülî dengbêj û çîrokbêjê Kurda nedikirin. Ji bo dengbêj û çîrokbêjê Kurda civata ava nakir, niha dema civîna çê dikin, êdî civak nayê dora wan. Dibînî? Beli. Derfet destê wan de hebû. Dezge destê wan de heye. Hebû, heye. Dikarin bi hezaran kesî bicivînin û ez yan jî tu herin wan ra çîroka dewrêşê evdî bibêjin, destana dewrêşê evdî bibêjin. Destana kawaya hesinkar, destana kela dimdimê bibêjin. Nekirin. İro civîna çê dikin, civîna çê dikin. Civînê wana êdî gel naçin. Rast. Tabi çima ji hêla derûnî va gel qels biye, gel jar biye. Yê ku destana dewrêşê evdî, destana kela dimdimê, destana kawaya hesinkar, van destana nizanibin. Ji bo van destana govdê wan nelirize ji bo zimanê xwe jî ji bo dewletekê jî yê xwe nelipitînin nekevin nava tevgerekê. Beli. Ji ber wê yekê rihiyeta Kurda wek pirsate de jebûye. Rihiyeta Kurda destan û çîrokê Kurda de hene. Ki destan û çîroka dibêje lê xwedî derkevin gelê Kurd. Ez ketime berbextê we, berbextê we. Yani hêvî dikim ev şîreta we di guhê wan de, di mejiyê wan de, di dilê wan de, di xîreta wan de cî bigire. Bi rastî maws em diaxivin, em ser ziman em hemî xurtin, lê dema dem tê pratîkê yanî kiryarê em disekin, em tiştekî nekin ser ziman, em hemî welat parêzin, çand parêzin, ziman parêzin lê li ser ziman em dema tu nêrî pratîkê ku derfeta wan heye jî em xemsarin. Deme ciyekî karîkatûrek dîtibû yani got mixabin lê ev bi kurtasî em Kurd in. Digot Kurd no çima pêş ve naçin di TVyê de muhabîrek bang dike. Kurdek jî li hember TVyê rûniştiye digot ji me nayê. Yani hakikaten em pir xemsarin. Yani tiştê ji destê me jî tê em xemsarin. Em dibêjin ji me nayê. Em nakin. Ya em her Kurdek mînak wek ez bêm ez çîrokê dayika wan berhev dikim. Ana ez xwe bi xwe wek hineke tiştekî yani ji destê me hema çi were em bikin û em bê parve bikin. Belkî em ê hîn pêştir bikevin. Lê weke ku we got derfet hebe jî em nakin mixabin. Mizgîn xan. Wê rojê lê binêre şaredar, parlamenter diçin ser gora Evdalê Zeynîkê. Gora Evdalê Zeynîkê bi Hesina hatiye çêkirin. Zexm girtibû, pas girtibû. û ser wê derê pirsê xwe mezintir dibêjin. Ser wê zexmê. Dûra min jî dixwast ez rexne bikim. Min got rexna min ciyê xwe nabîne min daqurtan de dilê xwe û dilê min da bû birîn û êş. Dûra min dît ji ser tewna civakî hin kesa pirsê çors rexne kirin. Bi pirsê çors jî rexne kirin rastî. Beyê rawan şaredara çû ew gora Evdalê Zeynîkê beyê ra çûn boyax kirin. Lê dinêrî yani ya halê dinêre. Yani ew Evdalê Zeynîkê ku
te gavadine bahs kir işte. Yani بله milata dengbêjiya Kurdiye ne mesela? بله Milada çîrokbêjiya Kurdiye بله em nikarin goreke wiya xwedî derkevin. مخابن Yani yeku gora dengbêjê xwe xwedî dernekeve nikare bive xadî dewlet û dezgeh jî ez tere bêjim. مخابن هیوید که مفشیرتی و بگنجی و بچکی کسی که دوی بگرن سرخو بگرن سرخو و تشتی حوجت که قد نبا تشتیج دستی وانتی بکن ما مستاز خوازم پرسه کدم بکن قالوا حتى أنها چیرۆکێک وان بێژن دەما هاتیە بەردەستێ و گوهدار کریە ئاژی وە خوێندیە و پرژێ حەزکریە لێژ بەر هین سەدەمان و بدەنگ نەکریە و پارڤێن نەکریە چیرۆکێک بوی رەنگی چێبووە مەسا دەبێت و بەلکی چیرۆکێک دناوبەرا دوو ماڵباتا دەیە لێ ji بۆ ماڵباتا یەک ji ماڵباتا نەیشە و کێفاوە ژێر پراتیەژی لێوە نەخواستێوە پار بکەن چیرۆکێک بوی رەنگی قەت چێبووە گەلۆ gelek hene ji ber ku em bijin ya Emerê Hesûda jî ez navê neyarê wî Axtamê nabêjim. Bi zanebûn nabêjim. Bi zanebûn Belê. nabêjim. Ji ber ku hewcedarî nîne. Hewcedarî nîne ku ez birîna bixwînim. Gelek çîrokê wisa Mizgîn Xan min re hatine gotin. Min qeyd kirine danîne kêlekekê ji ber ku hê ew dijîn. Hê li hengê wana dijîn. Yan ji zarê li Belê. hengê wana dijîn. Ji bo neyêşin min danîne kêlekekê dibe ku ez nebêjim em bêjin nebiyê min çîrokbêjiyê bikin bêjin yan jî Kurdekî wek ez xwe ça şagirtê wan dengbêj û çîrokbêje dihesibînim yek xwe şagirtê min bihesibîne dû dema me ku vê dunya derewîn koça xwe bar kir çû belkî bê wêya bike fîlmek yan bike çîrokek yan bike şanûyek gelek çîrokên bi wî avayî hene ez wan jî berhev dikim erê rast e berhev dikim heta ez bêjim car caran Kurdê me ecêbin min çîrokeke evdalê evdêl berhev kir vîdeo çîroka wê jî çêkir min panosê berhev kiribû Mizgîn Xan gora evdalê evdêl jî panosê gundê ziyaretê dabû evdalê evdal mervekî pir zalimkar bûye bi rastî jî yek kesî min re nego zulma wî ya bawer bikin ew ê panosê dema yek du kesa behsa zulma wî ya kir ez diçûm kîjan gund min digot derbarê evdalê evdêl de ji hûn tiştekî zanin wana jî behsa zulmê dikir bawer bikin hineka min re ça zulm heywanan kiriye gamêşa kiriye behsa wêya jî dikirin yanî bêhêle zulmeke ça mirova kiriye got dema hêrsa wî ya mirovekî bihata ew herema panosê destê wî de ye got hêrsa wî ya yek bihata şuja penêr mehê havînê ser wî da dikir tezî û rûd dikir dest û piyê wî ya girê dida ber avê ew mêş û moz dihatin diketin guhê wî ya û firnikê wî ya çavê wî ya bi vî avayî min ev videoya çêkir video çîrok çêkir par vekir ev ez dibêjim evdalê evdal 400 sala berî vêya jî ye dayê nebî çirkê wî ya migeriyan wey xadê kiriye bi telefonê xwe gîhandine min rast xwe bigîhînin miye bitekin pariyê şîveyan jî yê taştê ez issa aciz kirim min ew zilma evdalê evdêl min rakire wî da ser tewna civakî min biçûn niha hûn bigerin çîroka evdalê evdêl tune ji ber ku 400 salî şûn da nebiyê wî ya aciz bine Charles. Yani hakikaten ya az belki bir şey hiç bugün le zalime kalki var yani insan hep bir zalime. Hem bejin xwedê lê were rehmê. amin Neyse xwedê li me û li wî tev de were rehmê mamoste. Spas dikim ji bo bersiva we. Merak dikir bi rastî gelo min Sağ ol, got çîrokên ku kêfa we jêr tê lê hûn ji ber hîn sedeman nikarin parve bikin be heye tune min merak dikir wê jî. Mamoste lêkolîna min jî hûn bi karê şanoyê jî mijûl dibin. Hûn şanoyê bi yek kesî dilîzin. û ez bawerim ana du heb şanoyê we jî hene bi navê Surgun û Hawar e. Yani ev lîstikê we li ser çi radiwestin mamoste? Hûn dixwazin bi van lîstikan çi bigînin temaşevanan? Hûn dixwazin çi peyamê bidin wan? Niha
ew jî disa deyndayîneke her lîstikê min nîşanî her duya jî di heman demê de dilîzim ez dixwazim van her du lîstika bi 10 sala emrê min kitêrî bike bi 10 sala bi 15 sala jî bilîzim serdikê ya بله sirgunê de jiyana Mir Celadet Elî Bedirxan rojê wî sirguniyê Şamê jiyana Erebê Şemo rojên wî yê sirguniyê Sîbiryayê jiyana Mehmet Uzun rojên wî yê sirguniyê dema Stockholmê vedigere Amedê jiyana her sê nivîskar û rewşenbîra dihewîne ez li ser dikê li ser sahnê sê kesa dilîzim pêşiyê dibim Celadet dûra dibim Erebê Şemo dûra dibim Mehmet Uzun lîstika hawar jî bi tenê jiyana Mir Celadet Elî Bedirxan Bek çê dibe min hemû berhemên Mir Celadet Elî Bedirxan Bek xwandin hemû berhemê derbarê wî de xwandin ew arşîva hawarê bawer bike min kite bi kite xitim kir dûra keça wî Sînemxanê re hevdîtina me çêbû ew kesê ku Ehmedê Kurdî heye niha devî devî not çend salî ye dema xortekî 14-15 salî ye diçe Rojava ji Rojava Sûriyê Şamê hawara hildidetîne serxetê dirfoşe belav dike bi wî بله ra danûstandinê me çêbû û min belgeseleke Mir Celadet Elî Bedirxan Bek jî çêkir bû beşê belgefîlmên Liheng da dûra min xwe tim deyndar dihesiman li hember Mir Celadet Elî Bedirxan Bek pir ser ruhiyeta min tesîr kiriye heta navê biraziyekî te jî min daniye Mir Bedirxan ji bo xatirê Mir Celadet تو خوشی بناوی خوب بیجی انشالله مامۆستا sağ ol spas xuşkamî can hawar jî jiyana Mir Celadet pêkitî bûyîna wî ya dema xۆy bûnê dema hawarê pêkitî erê her lîstikek heftê deqeye me lîstika sirgunê qasî 20 bajara gerand lîst ya hawarê jî me vê çend mehe me dest pê kir 15 gulanê vêdatir me dest pê kirin dilîzim بله bi münasebeta cejna zimanê Kurdî me qasî 15 cihaz lîst em ê niha derkevin turneyeke dinê disa li hêlekê ve jî çîrokbêjî jî berdewam dike yani em bêjim me goya 16 meyê de ez diçim Konyayê çîroka berhev bikim û çîroka bibêjim باشه سخوازم وی پرسکم مامۆستا شانۆیا وەیە ku di pêş de gelo programa we kîjan bajarî ye kîjan rojê ye û ya di dojî ez dixwazim wê pirskim şanoyê xwe hûn bi tena serê xwe çawa pêktin mosên min çîrokî diaxivin yan hûn li wir dikevin wê rolê wê ruhiyetê hûn wê lîstikê dikin ez bê jî merak dikim rastî çünkü yek kes balamşa hûn behsa serpêhatiye gelek kûr yanî weke destana hûn dikin û hûn bi yek kes çawa têrê dikin ya evê de ya sirgunê de ez raste rast em bêjin 20-25 deqe ewil dibûm Mir Celadet cilû bergê wî ya min xwe dikirin Belê. me min hemû wênê wî ya mêze kiribûn li gorî cilû bergê wî ya me cilû berg dirûtibin bi wan cilû berga dibin Mir Celadet bi devê Mir Celadet diaxivin Belê. mînak dibêjim ez 5 salî bûm mala me da şahîk hebû qonaxa me da tivdarekê şahiyê diya min û berdest ya bi rojan dikirin bi vî avayî diaxivin dibêjim erê bi wî avayî dibim wê rolî em bêjin 25 deqa şûnda cilên xwe diguherînim dest didim Erebê Şemo wê şûndatir ez Erebê Şemo me êdî Sîbiryayê me sirguniyê me diaxivim du ra dibim Mehmet Uzun bi wî avayî lê ya evê da ya hawarê da ez êdî nabim Celadet ez Celadet ve dibêjim yani yani ez wek vebêjer behsa Celadet dikim wek Belê. çîrokbêjekî behsa Celadet dikim Belê. çîroka jiyana wî ya hin çîrokên nava hawarê hin çîrokên nava hawarê jî dibêjim erê nivîsê nava hawarê parve dikim heta stranê nava hawarê distirên Belê. Sihet xweş mamoste. Mamoste ez dixwazim vê jî pirs bikim. Di nava temaşevanên me de jî ew ez bi xwe jî bi rastî kesên ku dixwazin çîrokbêjiyê bikin em bêjin. Hûn ji wan re çi pêşniyar dikin? Mînak dema hûn çîrokbêjiyê dikin yani hûn çîrokekî pêşkeş dikin hûn bi hest û şêwazek cuda û taybet
بدنگ دکن دخوینن گلو کسی که بخوازه وکاوه ام بیجن چیروکی که بخوینه چیروک بیجی وکاوه بکه هن چی پیشنیاری وان دکن دوید چی بکن جکو دست بی بکن مینا ام بیجن چیروک بیجی اما کتی چیروک بیجی من از بردست چیروک بیجا مزن بوم جبروه یکی یعنی ام بیجن دستی خوب بکارانین دنگی خوب بکارانین رابونو رونشتاندن خواه بیوی به بیوی و گریدان از وانا گشکا چیروک بیجا هیم بوم یعنی بردستی چیروک بیجا هیم بوم جبروه یکی جار جار ام بیجن هن تفگرین من هن گوتنه من هنکس عجیب تی از بیشتر من نگوتیه هم بیشتر سرتیفی بیزاری گوتیه من نگوت فلان کسی گوت بیوان کسی گوت چما وانا وسط گوت شبروی کی مینا تمام هم بیشتر از چیرو که دما دبیسم از و پرسته دا جبو از چیرو که بزمان کردی باریکی بهتر شیرین جیدکم هم بیشتر دما هوا قصاص کرنه دما بکارانی نه هنه پرسا هنه پیشکوتنا به هوا گریدان او به دمه و چید بجه خون لی کردی آخافتن تنی تیره ناکه کردی او قرپاندن هیه یا ترکی دی بجن ورگو قرپاندن پرمیمه زمان لاش پرمیمه تمام یعنی چیرو که هری خوش بدی دستی یکی دما راست کو یعنی بیشی آها بیشی دیورشی آودشی سکری و گوت یعنی بیشی چنگا خوی دما بر به پاشی کاش کری و بس دیورشی آودی که وسا نابه دیورشی آودی بله یعنی حوجه او بیو ناوا دلیته ناوا جگریته دویته دا بحاله درکه yani az بیاجی جبو تاثیر سر گل بکم ناکم ها yani az وسا هینی مکرن جبر ویکی az دبیجم کو بلا ام بیجن چیروک بیجه دنیای گش دشبن هفدو جبری چیروک بیجه کردا بله جبر کو az تبلی فستیوال آلی ترکیه ایجی دبم او چیروک بیجه تکاجی تنیم تبلی هفدو چیروک آجی دبیجن از دبیجم ام بیجن چیروک که فینی چی تو چیروکه دبیجه یعنی چیروک بیجه که روس به چه آوازی دبیجه او جوسا آمورک دستی وان دانه آموری دخه تیک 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 پیشکوتنه که دبیجه تشتکی و گریده دبیجه تچه لیا کردا چیروک بیجن کردا دجین بیامن بلا تم biz zamanı Kürdi ve bişin. Yani dema zaman zindiye. Tu çıkas zamanı Kürdi rehevaltiye biki, zamanı yok aslar rehevaltiye biki. Bira Kürdi bixwînin. Kürdi em bêjin mînak ya ku ser Kürdiya min tesîr kir çi bû? Ser me û zinê ez û hevalê min Tuncer û şer hebûn zindanê da em heşt meha ser me û zinê tenê xebitîn hevala min. Baba Tahirê Ûryan, Melayê Cizîrî, Fehkiyê Teyran, wana jî disa wisa ew klasikên me Rusyayê hene ya yê Sovyetê yê Hecê Cindî Emînê Evdal Erebê Şemo wana lüblüb mi xwandine hemûyan da ji min nîşe digirtin peyvê min nû bîhîstine digirtin em bêjin peyveke Kurdî heye qaşo xadê giravî kenan hin herem dibêjin em serhedê dibêjin xadê giravî Tirkî güya dibêjin hûn çi dibêjin xuşkî ji bo güya em jem lê xwedê giravî em serhedê dibêjin xadê giravî hine herem dibêjin qaşo hinek dibêjin kenan mînak ez ku dema hevokekê saz dikim bila bibe mînak ji bo mînakê dibêjim em bêjin qaşo qamerê herra Qarsî bak nava hevokê da çima du peyv beqayê dest pê dikin ez qaşo dibêjim mînak eger ku ez ki bêjim Xelîlê herre xarpêtê ez ê wê çaxê ez ê bêjim xadê giravî Xadê giravî Xelîlê jî herre xarpêtê hemû xehêva dest pê dikin ev letîfona zimanê lê em bêjin ez tenê ez tiraltiyê bikim tembel bim Xadê giravî tenê têra min bike Xadê giravî ez nabim çîrok pêş hewce ez qaş û kena jî zanibim ji ber wê yekê bila min ferhenga zana farqînî heye ya İstanbul min ewa giş çend cara xandiye çar pênc cara xandiye
çarpı caran mene o ferheng xandiye. Dibe ku ez ve gave dibe ku zindanê da bûm mixan. Lê ez derketim jî hê ez dixwînim hevala min. Yani van dere de tişi pirtûkin ha. Nan ser masa min van dere giş tişi pirtûkin. Tu vekirîne. Hene kadar tişte xandiye hene kadar bixwîne. Kurdî bixwîn. û bêjin jî. Bi demê ra yê biedilin. Lê xwe neşibînin kesekî. Bêhêlin bira forma we ciyê xwe bigire. بله Xwazî dezgekî Kurda, saziyeke Kurda min we xwayî derketa. Em cikî bicivandana. Min ra bigota ayhan helawere em bêjin mizgînxane, em bêjin sîtiye, nizam kiye, ev civanê me jî çîroka dibêjin. Du wan 10 roja em bêjin Amedê filan derê da, em bêjin çand Amedê da me filan salon we ra veqetand werin çîrok bêjiyê tecrübe xwe parve bikin van xuşk û birayê xwe ra van çîrok bêje ra ez ê reverev bîmî erebe tune ve peyatî Qersêre kevin bîmî 60 kilometre بله ama tune nesçik میخوام یعنی هم تکارم بیجن برا بخوینن بخوینن باخن bixwînin xeberdin baxfin her bir şey. بله سپاس که ما مستهم هاتن داویا برنامه ما خواه سون سه دقیقه ما براستی اسپاسیا وقتکم جبو همی پاروی ما براستی جبو من جبو ما همیا گله کی بقیمت مون تشته و پارو کر پیش نیار و شیرته و کر هیوید کم او پیش نیار و شیره جی بگنجی خواه و ایدی لگور ویته بگرن او کسایتین کو او کسایتان بگرن سر خواه و هم همیجی وانا و کشیرتم لبرگو هی مبن کیف خوشم جبو بیشتر بوینا و جبونا کو از بون پیشکشوانی وی برنامه جویجی گل که کیف خوشم براستی اسپاسیو خو پیشکشی همی بیشتر وان تماشاوان آنجی دکم جوی داره مالاوان همی آوا کول مگهدار کرن ما مسته امی بقدینن ایدی تشتی کند خوازم بیجن جوانان ره آنجمرش تماشاوانان ره هبه کرم کن Kerem Darbi eji spasiya xwe we dikim ku we ez kirim mêvan ev hevalên teknîkê niha bimerane rêveberiya rêxistinê û spasiya xwe temaşevana dikin ew temaşevanê ku vê şundatir jî yê me temaşe bikin ez dibêjim bi Kurdî ra bibînin bi Kurdî bijîn bi Kurdî keyf bin silav û hurmet spas şeva bimîne xweş سپاس دارم مامۆسته ئەمجی سپاسی خۆ پێشکەشی کوردخانە ئەکادمیەژی دکەن ji بۆ vêdarfetê dame hûn jî û temaşevanên me jî bimînin dixweşiyê de vekêlikê bi xatirê we înşallah hefta were di bernameyeke din bi mêvaneke nû dîsa ez ê li pêşberê we bim heta wê demê bimînin dixweşiyê de ez xatir ji we jî dixwazim mamoste êvara we bi xêr û xweş bimîne ya we jî xebatkarê Kurdîxana Akademiyê spas Or be mamoste êvar baş